Evara xoş binerin çarpel medyayı emişev dîsa bihevra di bernameya Medreseyn Kurdistanê destxet û keşkûla da birêz Ziya Avcî ra em bûwerane. Birêz Ziya Avcî tu bi xêr hatî. Divî bernameyê da Gene spas. belê kozaxa keşkûlekî ku Remezan Agayê Cizîrî ku şairekî nenaskiriyê Kurd ew ê birêz Ziya Avcî behsa vî keşkûlî bike û her wiha behsa Remezan Agayê Cizîrî û çawakî nenaskiriye û behsa wî bike. Belê cardin tu bi xêr hatî û hema keremke em dest pê bikin belê. Gelek spas. Gelek spas û em çend bernameyan hinek ji medrese destxetan dûr ketin Belê. û ji ber wê bila bînerê me hêja me ew bikin ya me ev bikin me negirin. Bawakî carna baş dibe. Dibe ku hinekî Belê. meriv jê bikerxe ku ser hev were. Car carnan em bêjin hinek tiş dikevne naberê em mecbûrî ji medreseyan destxetan keşkûlan dûr dikevin lê em ê ji vir şûnda ew bikin yani wek bêderek em bêjin Belê. car canan hinek mijar hebin mijarê barkêş em ê têkine navberê û lê em ê cardin vegerin ser destxet û medreseyan û ser jiyana seydayê xwe kevin û bînerên çarpel medyayê hêja divî warê da qasê ku di şiyana me da be qasê di taqata me da be ji ew berhemên hatine amadekirin agahdar bikin. Belê bînerên hêja wek di vê bernameyê da her carê ku adet bû me dikir em ê pêşî bi Kurdî behsa hinek destxetên ku ne Kurdî ne lê em bêjin Erebî piraniyan Erebî hinek jî ku Farsî ne belkî zimanên dinê jî ku wekî kitêbên dersê di medreseyan da hatine xwendin yan jî kitêbên alîkarvanên kitêbên dersê yan jî em bêjin kitêbên balkêş yên ji alimê Ûçaxê ve hatine nivîsandin lê seydayên müderrisê medreseyan em bêjin baş dîtine ku feqeyên wan ên di medreseyan da çi bikin wan jî bixwînin û bine xwediyê agadariyên firehtir. Em zanin ku wî wextê em bêjin heya sala hejda nûzdehan jî em bêjin xilasiya heta sala orta sala nûzdehan di alema İslamê da em bêjin metbea nehatiye bikaranîn û gelek fetwa metwa dîwarê da hatine derxistin ku heram e tiştê din ji ber wê wek ku me çend bernameyê din da jî behs kirin ew berhemên ku di medreseyan da wek kitêbê dersê yan jî wek kitêbê alîkarvanên kitêbê dersê yan jî wekî ku me got ji bo agadariyên firehtir li ser wê û vê mijarê em bêjin feqê ku dixwînin bibin xwedî û em bêjin hatine nivîsandin hatine zêdekirin û di vî xusûsê da destê me da lîsteyên gelek zêde hene em bêjin em hatbûne em bêjin cilda yekê tîpa yan jî herfa zeynê ya ka di herfa zeynê da li Kurdistanê di kîjan medreseyan da ev destxetê hatine nivîsandin hem bi vê em bêjin em wan medreseyan digirne bin qeydê hem jî em bêjin dibine xwediyê agadariyek ku Kurdistanê da û em bêjin piraniya gundê mezin da ku medreseyên hêja hebûne û xizmeta perwerdeyê kirine wêca ewa îro da ewa zeynê da medreseya ewil dibe medrese Emir Zeynel li gundê Colemêrgê ya bo Colemêrgê gund nivîsandiye ev destxet 1565 da hatiye nivîsandin 1565 da yani teqrîben
nezi emecin 450 hesabı yani ha. Divê cilda awil da Seydayê Mehmed Alî Qeredağî wextê ku em bêjin navê ve medreseyan gotiye bi rasî behsa wê nekiriye. Yani behsa navê destxetan nekiriye. Lê piştre wextê ku mirov lê dinêre di cildên din da ku em bêjin di her cildê destpêka her cildê da ku behsa wan destxetan kiriye. Di wan cildên din da ew kiriye yani behsa navê wan destxetan kiriye. Yani destxet navê wan çi ye? Kîjan salê ji aliyê kîsî hatiye nivîsandin. Lê di vê cildê de tinê navê medreseyê ê û navê medreseyê hatine nivîsandin û sala nivîsandina wan hatiye nivîsandin. Belê me got destxet 1565 da destxetek li medrese Emir Zeynel li gundê Cûlemêrgê gotiye heta Cûlemere gotiye Cûlemêrge û şaxî gundê re hatiye gotin. Ew kedin berhemek kedin cardin medrese Zeyneliye lê dixuye ku li bajarê Kifrê aynê bi navê medreseyek heye ku ev destxet hatiye nivîsandin û di sala 1624 da. Yeka din cardin medrese Zeynelbegê li Cûlemêrgê hatiye nivîsandin ev jî 1736 da. Evca yeka din 1696 da di medrese gundê Zîveyê de hatiye nivîsandin. û gundê Zîveyê de yeke din heye ku ew şey 1854 da hatiye nivîsandin û medrese gundê Zêwkê de 1760 da ev destxet hatiye nivîsandin yan jî ev kitêb yan jî kitêba dersê yan jî kitêba em bêjin Alî Karvanê kitêba dersê û berhemeke din li gundê Zêweyê di 1874 da hatiye nivîsandin û yeka din di medreseya gundê Ziyaretê de 1763 da hatiye nivîsandin. Ez tarîxa wanê hicrî nabêjim. Lazim in em tinê tarîxa miladî dibêjim. Medreseya gundê Ziyaretê de 1764 da destxetek hatiye nivîsandin. Cardin medreseya gundê Ziyaretê de 1760 da. Yani salek navbera wan de heye û medrese Zerûke û Zerawkeyê li wilayeta Qereçoxê 1817 da hatiye nivîsandin û yeka din medreseya gundê Zalwawê 1805 duyan da yeka din cardin medreseya gundê Zavîteyê 1864 da û yeka din medreseya Jina Wezîr li Senendecê li Senendeca bir Rojhilatê Kurdistanê yani Sineyê ku em dikarin bêjin 1879 da û yeka din jî di medreseya gundê Zînwê û di sala 1902 da û em ê li vir em bêjin ew bikin zêde vê nameşînin ev bes e ji bo îro ev bes e û em ê derbasê mijara xwe ya estî bin. Îro em ê li ser du mijaran bisekinin. Yek keşkûlek e yani jî em bêjin destnivîsek e ku tê da behsa tarîxêncore core bûyerên ku di tarîxên core core da û kesekî ku navî wî em bêjin di destxetê da tune ji ber ku destxet gelek şeperze biye ber di lûpan ketiye ihtimala mezin û wek edet e di destxetê wihan da ew kesê ku van destxetan dinivîsin yan jî ji ber destxeteke din em bêjin dinivîsin bi piranî navê xwe di dawî de dinivîsin dixuye ku ji ber şeperzebînê ji ber baş em bêjin hilnedana destxetê ew nav û navê ew kesê ku wê nivîsandiye û tarîxa nivîsandina wê yan cihê nivîsandina wê mixabin
nemaya. O Emi behsavi bikin. Behsavi ki. Ya tu diyan ki behsa şaireki Ramazani cizi ku evyarat bejin. Ramazan ağa ku em bejin mexlesi xoyan jî naznavê xwe şiirê wek Ramazan ağa nivîsandiye. Lê heta niha di dîroka edebiyata Kurdî de yan jî lêkolînên li ser edebiyata Kurdî hatine kirin. Behsa vî şairî nehatiye kirin. Tiştekî gelek hêja ye ku em di destxetekê de û şaireke nû dibînin û şêrên kurmancî yani Kurdiya kurmancî jûrê ku nivîsandiye û em bêjin ji bo dîroka edebiyata Kurdî bi rastî tişteke gelek hêja ye. Em bêjin wextê ku em şairên xwe nenas ku heyan ha kesê behes nekir bibînin şêrê wan em bêjin pêşkêşê dîroka edebiyata xwe bikin ji bo dîroka edebiyata me ji bo dewlemendiya edebiyata me tiştekî gelek hêja ye. Vêca Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî ji vê evê re ew destnivîsa ku bûye têda hatine nivîsandin yani ew destnivîsa ku ew keşkûla ku em bêjin şeirên cûra kesan têda ew hatine nivîsandin. Keşkûl em zanin ku we dektera noteye kesê ji xwe hizkirî yên kevin Mela, Seyda, Mîr, Bek, Ağa û kesên ku di civatê de em bêjin xweyî ewekî xweyî meqamekî xweyî cihekî bûne û ku ji xwe hez kirine çi kirine ji xwe re keşkûl çêkirine. Keşkûl çi ye? Şeirên cuda em bêjin yê şairan û em bêjin têda nivîsandine. Gelek kes ji wan ne şeirê Kurdî tinê şeirên Farsî ku xweşa wan çûne ya wek Şîrazî wek êdin di keşkûlê xwe de nivîsandine û gihandine me. Vêca di vê keşkûlê de em lê dinirin ku me carek din di keşkûleke din de jî em bêjin dûr dirêj behes kiribî. Piraniya şeirên ku em ê behes bikin şeirên Melayê Cizîrî ne. Ev tişteke wek xezîneyeke bi rastî. Me di bernameyê din de jî behes kirin. Ne tenê ev destxeta ha ku behsa şeirên Melayê Cizîrî dike. Gelek destxetên din jî hene ku behsa şeirên Melayê Cizîrî, Feqê Tayran, Ehmedê Xanî û şairê me yê kevin Elî Herîrî behsa wan dikin. Vêca ez bi xwe belkê bernameyê din de jî behes kirin gihîştme wî qenaetê ku ew xebatê ku heya niha li ser van dîwanan, li ser van şairan, li ser dîwanên van şairan, li ser şeirên van şairan hatine kirin. Eger mecal hebe, eger em bêjin müesseseyê me hebin, kesîne hebe ku bên li ba hev û carek din pêwîst e ku hemû dîwanên şairên me taybetî şairên Bakurê Kurdistanê ê kurmancîya xew carek din gerek li ber çavra derbas bikin. Eger em yek misrayê jî em bêjin ku di wan dîwanan de nehatine çapkirin di wan keşkûran de bibînin li ser dîwanê wan zêde bikin ji bo dîroka edebiyata Kurdî ji bo edebiyata Kurdî qadanceke gelek mezin e. Em ê ew bikin wiha hinek jî ji Seyda ka çi nivîsandiye di vî warê de ew ê ku me kurmanciya Amedekiriye em ê bi bînerên hêja re parve bikin. Di vê beriyan ha jî me behs kiribû ku heta niha dîwana hîç yek ji şairên me yên kevin yên bi destxetê wan bi xwe bi dest neketine. Yani ew şairên me yê ku bi destxetê xwe bi xwe nivîsandibin heta niha tu şairê kevin bi destê me neketine divê. Divê ew dîwanên heta niha lêkolîn li ser hatine kirin yan bê lêkolîn hatine çapkirin yek ji wan li ber nûsxeya eslî li ber nûsxeya şair bi xwe nivîsandiye
nehatine nivîsandin û lêkolîn li ser nehatine kirin. Ne tenê ev, belkû nabe em bêjin dîwana temamê yek ji wan şairên me bi dest ketiye û temamê dîwanê bê yek berhemê wan ji nav çûbe ege berhemê wan ji nav çûbe jî di dest de ye. Yani di destê me de tune yani ew şairên ku ewan tev nivîsandibin ji ber wê çi hewlê bêdayîn çi lêgerîna bêkirin ji keviljeng û şûnewarên berhem û şairan bên peyda kirin em bi vê kevirekî nû dikin ser sextman û kuşka şeirên wan û yarîdereka dine diçe nav keresteyên yani mezameyên lêkolîna berhemên şairên me. Ji ber wê em di vê firsetê de xwendevanên delal ji paşvemayê keşkûlekî agadar dikin ku ehtimale di wextê xwe de keşkûleka giring û bêemsal bûbe. Şêrên hêja yên gelek ji şairên Kurd kirine paxila xwe lê ji ber sebebê ku qîmetekî baş bi parastina wê nehatiye dayîn di parastina wê de terkexemî hatiye kirin beşa wê ya zêde ji nav çûye tenê keviljengek jêmaye û ji aswa wê beşê ve ku maye em ê yadekê wê şûnewarê xwediyê wê yê nediyar bikin. Yani ew ketê ku nivîsandiye ku xwediyî nediyar e. Lê beriya ez behsa destxetê bikim ez dixwazim li ser du milên destxetê bisekirim. Yekem ev destxet paşvemayê kitêbxaneya malbata Birîvkî ye. Me carek behs kirbû malbata Birîvkî ku Şêx Memdûhê Birîvkî şairekî binavû deng xwedî dîwan ê Kurd e. Birîvkî gundeke girêdayê ew ê nêzîkê Şêxan girêdayê Duhûkê ye. Ev malbatahan malbatekî alim ê hêja ye û aniha li ser terîqeta Qadiriyê ne û xizmeteke mezin di dîrokê de ji bo edebiyata Kurdî kirine. Belê ev me carek din jî behsa malbata Birîvkî kiribî divê jî vê münasebetê me çend gotin. Bêguman malbata Birîvkî bi serê xwe bijara ew ye ku mirov em bêjin bername li ser çêke. Lê ji bo ku îşev bernameya me ne we em vê malumatê tenê ew didin. Belê malbata dibe Birîvkîye û ew malbat xwediyê kitêbxaneke tijî ji destxetan bûye. Beşek di Darûsedam li mexlutatê de bicihbûne piştî vê destxeta ku em ê behs bikin hatiye parastin. Yani wextê ku çûye kitêbxanê êdî li wir hatiye parastin. Belê lê ewa duyem di vê destxetê de çend numûneyên hewlê destpêkî yên ji bo rastnivîsa Kurdî tê dayîn. Yani rastnivîsîna Kurdî çi ye? Rastnivîsîna Kurdî veqetandina wê ji em bêjin rastnivîsîna Erebî Farsî ye. Ew jî çi ye? Ew jî kevşkirina em bêjin herfên bidengin. Yani ewa Erebî Farsî de em zanin ku herfê bideng tuninin mirov bêjeyekî dikare a jî ê jî î jî ê jî bi çend cora bixwîne. Eger ku mirov meneya bêjeyê nezane her wext ihtimal heye ku mirov wê bêjeyê em bêjin şaş bixwîne. Qasê ku Seydayê Mehmedê Qeredaxî li wir me agadar dike dibe ku di vê destxetê de hewlê rastnivîsîna Kurdî hatiye dayîn. Ev bêguman tiştekî gelek hêja ye. Heke em tarîxa nivîsê bizanin, dibe em tarîxa nivîsê nizanin ji ber ku jê ketiye. Hinek muqayeseyan tiştek derbarê qonaxa rewşa rastnivîsîna zimanê Kurdî de yani ev dikare ji me re qonaxên em bêjin rastnivîsîna Kurdî em bêjin ew bike. Di wan yek du beytên vê behsa destxetê de jî
ez ê wan wekê nimûne bidim nîşan hewl bidim li gor rastnivîsîna wê wan çend beytan binivîsim. Uca tê ser ev tê ser em bêjin hinek malûmat ser destxetê em işte hinek jî malûmatê ku Seyda daye em bibînerin hêjara parve bikin dibe ev destxet ku di Darülselam mexlutatê daye di hejmara 48.7 da hatiye parasın Paşamayê destxeteka kevin a navşeka Kurdistanê ye bi destê xwendevanekî Kurd hatiye nivîsandin êdî ji vê zêdetir em tiştekî di derbarê cih sala venivîsîn navê venivîserê wê nizanin wek ku me behs kir her wiha nayê zanîn jî di wextê xwe de hejma wê çi qas bûye ji ber ku ropel jê ketine yani hewl bidim li vir ya maye ya ew qismê ku maye bi xwendevanên derar re bidim nasîn bi Kurdî wan ji nevaroka wê agadar bikin belê ya destpêka wê dibe bi şerekê erebî dest pê dike ew em behsa ew ê erebî nakin piştre dibe xezeleka Farîsî ya şairekî navê wî Fedayî tê piştê wê jî perçeyek şehra Xosrew tê û piştê wê û destpêka ropera pêncan şehra Camî hatiye nivîsandin ev şehra Camî heta ropera heftan dewam dike wê roperê de şehreke Hafiz nivîsandiye piştê wê jî nivîsandiye Muhammed Kelam Nasuh vê ropelê heta ropera vê heta ropera heştan em bêjin tişî kiriye destpêka ropera nehan jî berhema Muhammed Kelam yani berxosrev ku tê gotin dest pê dike ew zêde me eleqedar nakin piştê wê em darbazê ew ê bin dibe ropera piştê wê de şêrek hatiye nivîsandin dibe Şeyh Ahmed Kerem kiriye yani Şeyh Ahmed yani Melayê Cizîrî kerem kiriye demek li bir şêreke Seydayê Melayê Cizîrî heye dibe ev şêra Melayê dibe gerek ev şêra Melayê Cizîrî be lê dawîn beyta wê perçeşêrê ku bi Farîsiye nazna wê Camî tê de heye dibe ropera dehan jî şêra Camî ye di ropera 11 de temam dibe hedvê ropelê de nivîsandiye Şeyh Ahmed cardin kerem kiriye îca li vir perçeke em bêjin beyteke şêra Melayê Cizîrî ew kiriye nivîsandiye ev jî em bêjin ew dide me malûmat ji me re dide ku ka kî jê şêra Melayê Cizîrî dibe pîr meke israfê di qetla mubah saf ku demil aşıqê ma la yubah yani ev ê dest pê dike û dibe ev belê ji wê darbaz dibe tişe em bêjin dibe ev neh beyte ev şehrahan neh beytin û beytek tenê li vir ji bo ku xwendevan yan kesên ku bixwazin em bêjin lêkolînê bikin em bêjin ew kilî de bide destê wan uca ropera 12 da jî cardin ewekî şehreke Melatê û divê di dawiya divê bi husna ehsenî teqwîn yani bi wî ew ê dest pê dike û îca cardin em bêjin şehreke din a ropera 13 da û 14 da şehreke Melayê Cizîrî tê jê destpêka wî jî ev e dibe ismê te bi mektûbê û dîwanê qedem da herfek qalemê ilmê bi teqwîmê reqem da yani ev şehreke Mela ku ev beyt tê de ye û ev perçe jî dibe 10 beyte yani ev perşa Seydayê Cizîrî 10 beyte piştê vê perçek şêra Farîsî tê dibêje yekê navî Kemal û navê şairê Kemal e û dibe dewam dike heta ropera 15 piştê vê perçeke Farîsî pişta şehreke Saedî Şîrazî tê
حتی روپرا 16 پشترا تی حیات جاردن روپرا 18 دا شرکه سیدای برای جزیریتی کو بوی آوای دست بدکه و دبی اف شهرهان 16 بیته yani neyse em bêjin ew yer nêzîkî qasîdeke melew fincan li ser dest e ku mehtab ve hilal ebro numayîn min de mi'ratê meya safa zelal ebro yani ev şehra ku bi ew ê dest pê û dibê cardin di ropera 19 da cardin ropera 19 a Keşkûrê da şehrekê din a Melayê Cizîrîtê ku bi vê dest pê dike dibê mela me di gerdena dilber ji nû sed bû se mayîn deyn dema ez dê nicazim jê dibe jê dibê deynê te fewqal eyn ev jî em ji bo ev dixwînin ku em bêjin eger kesek bixwaze em bêjin lêkolînê li ser wê ew ê bike wek mifteyek destan dabe بله em bêjin yek beyt şêr tinê jî ê kesekî wextê ku mirov ku destê mirov dabe ew em bêjin hêsantir dike ku mirov em bêjin li ser wê şêrê lêkolî bike yan bi dest bêxe piştî wî lêkolîna xwe bidomîne û dibê ev perçe jî ji heft beytan pêk tê û destpêka ropera bîstan jî perçek şêra Hüsn yan jî Hesene perçe güzel piştî wî jî dibê cardin şêreke din a Melatê ku bi vê dest pê dike dibê sirrê wehdet ji ezel girtiye heta bi ebed wahid û ferde bi zatê xwe wî nînin çi edet belê belê ewa me keşkûra me dewam dike em têne ew ê dawiyê ku ew şehra ku me xwend ew jî 14 beytin êca di ropera bîstyekan da şêreke din a Seydayê Melayê Cizîrîtê ku bi vê awayê dest pê dike yan jî ew beyta ku Seydayê Mehmed Elî Qaradawî girtiye li vir ev e dibê feleka Etlasê sergeşte di cama me hebabe mewc ditin qulzemê eşqê me li serdeste xurabe belê ew icabeke ku em bêjin ew bikin yani tarifa yani manawan çiye û ew çi dervê nedane bername me jî ku me em her carê bi hez dikin em bêjin mifteye ji bo kesê ku bixwazin diwan mijaran da em bêjin lêkolînê bikin ew yan jî em bêjin şêrên mela eger destê wan da hebin yan jî wan şêran bi şêrên dîwana mela da hene muqayese bikin eger zêde kêm hebin jêrnûtan da bidin nîşan û bi çavkaniyên wan re yani bê çavkanî nabe ku mirov bide nîşan yani bi xebata ilmî a li ser dîwanan bûye awayê kesê ku em bêjin مقایسه بکە belê Evîca ev keşkûra me ku ew perçeşêrên Melayê Cizîrî ku têda bûn temam bû em ê derbasê em bêjin beşa duyan a bernameya xwe ya îşe bikin ew jî ku me destpêkê da got Remezan Agayê Cizîrî ye ku şairekî nenas ê Kurd e heta niha di dîwanên edebiyata Kurdî de yan jî ew xebatên li ser edebiyata Kurdî em bêjin hatine kirin na behsa navê wî nehatiye kirin ev jî ku di wan destxetan da Seydayê Mehmed Elî Qaradawî bi dest xistiye yani di nav bi hezaran destxetan da bu em ê hetekî baş Seydayê Qaradawî ra li wir hêvî bikin û derbadê ser em bêjin şairê xwe Remezan Agayê Cizîrî bin ka ja Seyda di derheqê wî da di wan destxetan da çi bi dest xistiye em ê wê bînerên xwe hêjara parve bikin
Dibe dinawan şairan da ku bi Kurdiya kurmanca jûre şêrên xwe nivîsandine dixuye di wextê xwe de xwediyê dîwan û defterên şêran bûne. Ji ber kêmterkexemiya yan jî sersaliya neviyên wan a di parastin vejandina berhemên wan da şûnewarên wan ji ortayê rabûne, navê wan kor bûye, kêm jê di nav kitêb keşkûlên hêja û bêemsal da tek tek şeîr berhemên wan ji destê kabûsa nemanê rizgar bûne. Belê. Ku di nav wan da şairekî meyê navê wî Remezan Axa jî heye. Belê wek ku me jî behs kir. Di dîwana Melayê Cizîrî de şairek bi navê Remezan heye ku testîsa yan jî em bêjin şeşbendiya şêra Melayê Cizîrî kiriye. Yani li ser şêra Melayê Cizîrî şeşbendî û em bêjin nivîsandek. Wêca belê şêra Melayê Cizîrî ew şair divê de bi navê Botanî behsa wî hatiye kirin. Yani behsa wî Remezanê wek mexles wek naznav Botanî hatiye kirin. Yani divê şêra bêjin merada. Di keşkûra Cizîrî de ku ev Cizîrî ne ku Melayê Cizîrî ye. Kesekî dine ku bi navê keşkûra Cizîrî ez bêjim me bername jî li ser çêkiribû ez halat nebim. Dibe di Darülstedamê da bi hejmara 220 suhudûdiyan hatiye parastin. Li ser hatiye nivîsandin Remezan Axa. û di dawîn beytê de jî şair dibêje Remezan Cizîrî. Yani wek navê xwe Remezan Cizîrî dibêje. Ji vê zêde di derbarê wî de tiştek nayêzanîn. Ez xwazim di vê firsetê de navê wî têkim nav navan û wê perçeşêrê bi nivîsa wê pêşkêşê lêkolîner û evîndarên vê mijarê bikim. Belkê ji wir şûn ve em tiştekî zêdetir li ser bizanin. Ez li vir tenê vê dibêjim destxet ji ber sebebê avgirtinê yani ketina bin avê û ji navçûnê bi beşekê ve tarîxa ve nivîsa wê nediyar e. Yani beşek vê destxetê ku ku me jî behs kir nemaye û ji ber wê em nizanin yani ew kesê ku vê nivîsandek venivîs yani li ber ew ê nivîsiyekî ye nivîsiye kîjan tarîxê da lê Sêdayê Qaradağî dibe gumana min diçe ser wê ku ev 250-300 sal beriya niha hatiye nivîsandin. Ew texmîna xwe yani ew dike etwana mezin ku pisporê wan mijara ne destxeta ne ku ewa wî bêjin texmîna wî rast e yani. Yani ev şairê me 250-300 sal beriya niha yani salên 1700 xilasçe wî de falan jî heye. Wêca em ê hinek dirêj şêra ew ê bixwînin şêra Remezan Axa. Ka em bêjin kurmanjiya wê 250-300 sal berê niha bi taybetî bi kurmanjiya îro re em muqayese bikin. Em ê bibînin ka çi qas kurmanciyekî saf e. Yani ev jî esîlbûna bi rastî zimanê Kurdî dide nîşan. Gelek zimanê meşhûr ê binabû dek êwekê İngilîzî zimanê din jî hene ku heta Erebî û tu em bêjin tiştên ku 300 sal berê niha hatine nivîsandin. Yani nifşê niha em behs bi zorî yani fehm dikin. Em behsa wê nakin xwe behsa tirkî mirkî tiştê wisa û em bêjin nifşê niha Tirkiya 6 sal berê niha em bêjin belkî baş fehm nakin. Belê em ê hêdî bixwînin dibe naliya bê du birînên cegerê bê nemeke de ji dil eşkê bikildin beserê bê nemeke. Bê mehel bit were ey dil ne bi nal û ne bi ken sewtê bülbül ne di wextê seherê bê nemeke.
me bi bezma ku surahû qedeh hemdemê yek şîşeya pir ji nebat û şekerê bênemeke, yani şûşeya aşinayê ne de nacinsê tasavvur ke bibîn, yani بله nasîmet bi asıl, yani evde belê te de gel zaxê siyah kepkê durî bênemeke. Belê em ê şerê xwe bidomînin qesrê zerîn ku tu jî hûr firişte bikirî, êkê nacins hebitin li derî bênemeke. Bi xebtê ev vevî gotinê îşaret daniye, belkî baş nekariye bixwîne. Ma xeberê xweş nedigel kes nedirî, nexlê xurma ku bidît telxê berî, yan jî ber û bênemeke. Baxê pir lale û gul hem çû gulistanê îrem, bê nihala qedê dilcûyî perî bênemeke. Ê ku mûyek ji beden mabit bê ateşê eşq, ji binê payê ewî ta bi serî bênemeke. Mefikir ahê neqîbî ne ji dil sohtiye lew, nereya wî wekû ya pîrekerê bênemeke. Şoxî mestî mexsûsê heme sade rewan, ê te dil da hebitin mîrê serî bênemeke. Bûriya û nemeda kuhne li ser yek tu bipûş, lê bi ser şalê siyah da meterî bênemeke. Heke carek seretan rastî bi rê biratin, her wekê jê dirivîn yek xeberê bênemeke. Çêhiyê ger tu digel merdê neçî bit bikirî, mencila sıfrê bi zerbeftê dirê bênemeke. û em ê derbasî piçek de ew bin pêş ve bin ji kerîmê hesed û bexlê muxalif dinîmin, ji xesîsan kerem û mandarî bênemeke. Secera baxê tekellüm cihê nerg mêwe didit, ne bi wê jî me deh qesê xamxurî bênemeke. Hakimê wirde û nacinsê midebir mepesin, tîxê hukmiş bikirit qîmeberê bênemeke. û werhasıl tê heta ew ê heta li vir wextê me cih ez bêjim hêlmaya newsa wextê me. وقت ما 4-5 دقیقه مایه هی û ew dawiyê rast e ku yê ji xwe telx estelinik alemê keç, tîkû yan jî çîkû şêra Remezanê cizerî bênemeke. Werhasıl me şêra Remezan ê ku 300 sal berê niha em bêjin belkî min baş jî nexwend بله û fikrekî bide em bêjin bînerê me yê hêja ku em bêjin kurmanciya 300 sal berê niha 250 sal berê niha elbette ki şêra erozê ye û gotinên Farsî Erebî têde hene. Lê ez bawerim ku mirov wiha bi biçekî hûrî li ser bisekine, mirov dikare em bêjin sedê 6-7 nevaroka wî tê bike. Ev jî wek ku me got ji bo Kurdiyê bi rastî tiştekî ew e, tiştekî hêja ye. û ji bo ku em bêjin 250-300 sal em bêjin hewlê rastnivîsîna Kurdî jî dabe, ew jî bi serê xwe em bêjin bijareke hêja ye. Nû hêvîdarim ku kesê ku di vî warê de em bêjin lêkolîn xebat dikin, ji bo wan bibe çavkanî. Belê bînerê hêja û bûya wayê me bername xwe îşev jî heta li vir anî û keşkûlek û şarekî nenas bi Kurdî ve jî me bi bînerên hêjayê çarpil medyayê danasîn. Gelek mijare me ê wan hene.
وقتی ام بیجن دوروان بی ام لب لب به بینرین هجای چارپر مدیاره پار بکن هیویدارم سود بخش به و کسی کودوان واراندا لیکولین و لیکولین دکن جوارا به سود به و از توی قناعت ادامکو و سود جوار بگیرن فایده جوار بگیرن و گلک سپاس و از هیویدارم یون شبکی باش و وقتی باش در باز کن سپاس بو شارپر مدیای سپاس بو کک میرزا سپاس بو کسی و آلیکاری کرده و شبا خوش و دبیلو خوشی دا بله مامۆستا زیاڤجی ئەم ژی gelekî spasê cenabê te dikin ku eva demekî dirêjî em bi hev re bernameyê wiha pêk tînin û em dizanin ku bernameyê wiha dê miheqeq hinekî ya jî gelek kes jê sûdê werbigirin armanca me jî ev e û yek armancek meydinê jî eva qeyd bibe ji bo dîrokê zindî qeyd bibe ku di serdema me de ewkê digîtal de ku bimîne jî û her kesekî wextê ku bixwaze bikaribe bigîje û jê sûd werbigire û miheqeq jî ê ku îro negirin jî dê sibê zarokên Kurd li ser dîroka xwe wextê ku li dîroka wêje û edebiyatê û kulturê ku bixwazin dê miheqeq ji van tiştana sûdê werbigirin hêvî dikim kedeva me badî hewa neçe û naçe jî û carek din em spasê cenabê te dikin û spasê hemî bînerên çarpel medyayê dikin û her wiha spasê hevalê xwe pişt ekranê jî dikin ku her carekî qehrame be deqan bi saeta qehrame dikişînin û ew ê me organîze dikin bi rêk dixin spasê wan dikin berê bînerên çarpel medyayê bi vî bernameyê jî em hatin dawiya vî şevî bi hêviya carekî din hevdîtinê bimînin di xêr û xweşiyê de û xatirê we سپاس